Spas kak Derûn, te gotinî yasa bi kar anî. Bale. We di wir de rastî wê kemasîk hebe. Ji ber got yasa nîne, yasa taze dirust bûwe. Baş. Ji ber wê yekê gerek sê mustelehate min diyar bikim, bidime xuyakirin. Ew çax bersiva pirsa te tê kirin. Baş. Cem me sê tişt hene. Hukmê şer'î heye. Bale, bale. Fiqhê şer'î yan jî îslamî heye. Qanûnê şer'î yan qanûnê îslamî heye. Sê tiştên zevdû cuda ne. Yekem jî hukmê şer'î tiştekî sabit e, nayê guhertin li gorî zeman, li gorî mekan her sabit e. Çima sabit e? Ji ber ku katî gote got hukmî şer'î yanî Quran û sunnet. Yanî qala Allahu we qala Rasuluhu. Emrî Xway gewre ew e yanî bedîhiyatî te'lîmî usûlî fiqhin. Ferqî di nabeyna xîtabî şer'u û xîtabî fiqh e. Yanî hukmê şer'e demê ku dibêjê Quran wiha got, hedîthê Pêxember aleyhî selatu weselam wiha got. Nuqteyê duwem fiqh tê. Berî ku min behsî fiqh dikim min behsî hukmî şer'e dikim. Ew hukmî şer'e ne tecdîd dibe ji ber ku Quran nema taze taze dikeve û ne di gorî zeman jî tê guhertin ji ber ku Pêxember aleyhî selatû weselam li Mekke û Medîne bû ew qiseyî ku gotin gotin û tewa bû piştî wefatî Pêxember aleyhî selatû weselam. Yek nuqte tebîetî ev xale heye hukmî şer e. Ev hukmî hane mumkin nîne tetbîq bibe. Berî ku yanî ez yanî kêşek jî dirust bibe yek saniye bêhna xwe li min fire bikin heta min îfade xwe bikim. Xerî bû min kêşeke dirust kir. Yek deqa kêşeyî dirust neke bes. Min dirust nebû. Na. Ka zem çi ye? Yani Seyda dizanê. Ji ber ku heta got hukmî şer'î tetbîq bikê tu mecbûr e hukmî şer' derbasî mekînekî bikê jê fam bikê. Ew mekîne eql e, eqlî beşerî ye. Eqlî beşerî hukmî şer'î derbas dike, ew aqil e, ew aqil e şu îşê xwe dike, karê xwe dike, fêhmekî derdixê. Ha ew fêhme beşerî ye. Madem beşerî ye, tebîetî xwe ku muteeddid e, ji ber ku eqlî min ne mîna eqlê Seydayê Casim e, ne mîna eqlê te ye, ne mîna eqlê Doktor Xanî ye. Xwe di heman kat de jî Wê muteesir bê li gorî mekanî ku min lê me. Seydayê Casim li Kurdistan rûniştiye, wê muteesir bê fêhmî wî na, eqlî wî na, bi bîetî ku tê de jiyan dike. Min jî li welatî Ewropa jiyan dikim, wê tozekî muteesir bim bîetî ku min tê de me. Di heman weqit de jî wê muteesir bê ew eqlê beşerî bi zeman. Her alimê zemanekî, her eqlê zemanekî bi rengekî fikir dikî. Ha ew fihmê beşerî ew ê muteeddid, ew ê ku tê guhertin li gorî zeman, li gorî mekan, beşerî ye, jê re tê gotin fiqh. Ha ew navê wê na fiqhê îslamî ye. Delîl, ayetî Qur'ana pîroz dibêje ser zimanê qewmê Hezretê Şueyb, Qalû ya Şueybu la nefqehu kethîran mimma teqûl, Ey Şueyb, em gelek axiftinê te, gelek qisedanê te me tê nagihin. Ne têgihiştin yanî ne fiqh. Min têgihiştim yanî min fiqh kir, min fêm kir. Fêhmkirin yanî fiqh. Bo ew yek hukmê şerîetî heye, thabit e, Camid e, nema tê guhertin, ji ber ku wehyî nema dadikevê. Xêr qabil e tetbîq, ji ber ku muhtacî eqlekî beşerî ye. Ha ew eqlê beşerî katî ku fêm kir, navê xwe bû fiqh. Eva bû du. Qanûn çi ye yasa? Yasa ha ew fêhmê beşerî, ewê muteeddid, cemaetek, komelgehek, li şûnekê, li dewletekê, li welatekî ji wan fikrê muteeddid, fikrekî dihilbijêrin dikine yasa. Ew kate dibe yasa. Wa ew grûpe hemû çend sal carêk update î ew. Mutleqa li gorî zemanê we, li gorî mekanê we, ji ber ku ew îxtiyarî çi dikin, ew yan yasa ji ku tê tê, yasa îxtiyarî fiqhê dike. Fiqh bîkûn di mewzûekî de, di babetekî de çar qewlî heye, pênc qewlî heye, şeş qewlî heye. Ew kesî me eger me temsîlî bikin, endamê perleman, wekî em bêjin kesî ku yasa derdixê, endamê perleman lev danîşin dibê kaka heta beya dihînî me li gorî reyê meselen mezhebî şafiî dimeşîn. Me li gorî qewlê îmamê şafiî. Şafiî dimeşîn heta dihînî îdare dibû. Emro ew qewlê Îmamê Şafiî bo me têrê nake, guhertinek ketiye komelgehê me de, guhertinek ketiye civaka me de, me pêwîst in ku me taze bikin. Ha ew tazebûn ji ku dê tê? Ew tazebûn diçin ya re'yekî fiqhî qedîm tênin yan jî eger mamosteyên layîq û hêja hebin di ew nuqte de bikin. Yek nuqteyî dî taze rûn bikim. Ferqî me û sehabiya çi ye? Yek nuqteyî zor gewre ye yanî. Ji ber ku sehabiya jî beşer bûn fehm dikirin û me jî beşerin me fehm dikirin. Ferq û cawazî di navbeyna me û sehabiya de, sehabî katê ku diketine warê fiqih de cîhetek hebû lê divegeran ha ew fehmê wa serrast dikir. Yanî du sehabî ji yek ayet du fehmê cawaz derdixistin. Diçûne cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember bo wa digot awa dirist e ya te nedirust e. Ê me, şansî me, nesîbê me ku Pêxember eleyhî selatû weselam nav me de nîne ku bo me diyar bike nerînî Seydayê Casim rast e yan nerînî Diktor Xanî rast e. Madam Pêxember eleyhî selatû weselam ne nav me de ye ku ji me re bêjê kî ji wan re'ya rast e bo xatirê ku em fêm bikin eva daxwazî Xwedê ye. Me mecbûr dibin her kes îmamek, alimek, melahek, feqîhek li gorî îmkanê xwe we li gorî dawabitê ku hene di usûlê fiqih de li gorî wê îctîhad dike bi hem emanetekî gelekî mezin we di dawiya wê netîca wê dispêrê xwayî gewre roja qiyametê îsbat dê. Kêşe li ku dê ye? Kêşe katê ku me tên reklamekî xelet dikin me bo xelk dibêjin aha ew fiqha hukmî îslam e. Wellahî ewa derew e. Wellahî ewa ne rast e. Ew fiqha ne hukmî îslam e. Ew fiqha hukmî nerînî Seydayê Casim e, nerînê min e. Meyze bikim bo te mîthal bêjim. Du nuqta. Pêxember eleyhî selatu weselam katê ku ji xezwî bi Xendeqî derketiye Seyda Benî Qureyza. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje la yuselliyenne ehedekumul asre illa fî Benî Qureyza. Pêxember eleyhî selatu weselam berê xwe daye cemaetekê Benî Qureyzeye ku milet herê wa de îxtîsar dikim. Bo cemaetê dibêje Nabê hûn li mêjê esr bi êvara bikin îlleh li Benî Qureyza. Bi rê de ne, katî mexrib hat. Sehabî bûne du qism. Pêxember, nesî muqeddes, hukmê şerîet bo me gotiye kes nabê li mêj bike îlle li Benî Qureyza. Ew hukmê şerîet e. Aya fiqih çi ye? Fiqih musulman bûne du beş. Cemaetekê got, Bira, Pêxember eleyhî selatû weselam bo me gotiye li mêj nekin îlle fî Benî Qureyza. Ne mana wê ne katê li mêjê herê. Mana ya ecele bikin, xwe mijûl nekin, yanî bi rê bikevin. Welakin katê li mêjê wa tewaw dibe me li mêjî xwe bikin. Rabûn li mêj kirin. Qismekî dî li mêjê êvara nekir. Got na. Pêxember gotiye li Benî Qureyze yanî li Benî Qureyze. Ewa musulman bûne du qisim. Fiqhekî taze hate meydanê. Qismekî li mêj kir, qismekî li mêj nekir. Çûne cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxember bo her dika qebûlî kir, bo her dika îtîbarî da wan e. Pêxember eleyhî selatû weselam ew cedele hesim kir. Aya ew wextê ku mewdûekî taze tê meydanê, Seydayê Casim îctîhad dike, Doktor Xanî îctîhad dike. Ka Pêxember eleyhî selatû weselam ku bo me hesmî cedel bike bêje wela ew nerîne rast e, ew nerîne rast e. Ji ber vê yekê fiqhê îslamî fehmekî beşerî ye, ne fehmê Xwedê ye, ne daxwazî Xwedê ye, ne hukmî şerîet e. We divê em me emîndar bin. Pêxember eleyhî selatû weselam katî sehabî şiyandiye, bo wîna nesîhet û şîret kiriye, gotiye, Eger tu çûyî bajarekî, şehrekî, îza haserte ehle husnin, eger tu çûyî bajarekî, ji te sual kirin, me hukmî li ser hukmî Xwedê Teala daxe, hukmî şerîet bo me bêje. Bêjî dibê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjî, Fela tunzilhum ala hukmîllah. Wa behsa hukmê Xwedê bo wan neke, welakin enzilhum ala hukmike ent, tu li ser fiqhê xwe bêje, bêje ewa nerîna min e, bêje ewa fiqhî şafiî ye, bêje ewa nerînê îmamê henefî ye, darew li xelkê neke, bêbextî neke, bêwicdan nebe, nebêje ew fiqha emrî xwe ye. Dest xwe. Vegerime eslî babet. Ez hez îmkan heye ez bi pirsiyara Seyda bikim? Bale, bale. Seyda, hukmî şerîet, fiqhî îslamî, Qanûnî îslamî. Tu mutefiqî li gel min ku ev sê tişt heye? Tamam, ew yek. Duwem, hukmî şerîet. Tu mutefiqî ku tenê qal Allah û qal Resûluhu? Gumanman nîye. Siyem, tu Wemen lem yehkum bima enzelallah feulaike humul kafirun. Tamam. Tu mutefiqî ku ew hukmî şerîet mumkin nîne li gorî zeman û mekan bê guhertin? Mutefiqî. Nagore. Nagore. Hukmî şerî nagore. Hukm nagore. Tamam. Fiqh fehmî ew nesê şer'î ye? Bele, fiqh. Durist e. Ew fiqh li gorî zeman û mekan tê guhertin yan na? Tê. Tê guhertin. Ma xelas ev babet gelkî hesan. Dest xweş be. Mîsalî ciwanî got Doktor Xanî anî ziman mewzûî îsbatekirinî mangî Remezan. Meselen heta êsta di komelgehê me di Kurdistan bi xwe de, di hind gunda de, di hind bajara de yanî bawer qebûl nake ku mewzûî teleskop bi kar bêne. Dibê gerek me nerînê nezerî çav tekîd bikin. Wellahî la bi sifetî ew min texessum ilmî mewaqît e yanî îtîmadî 100% li ser ewe ye ke li Siûdiye bibînirê. Me îsa li hayne قۆناغی ئەوەی دروستکردنی مەرکەزێکی فەلەکی بۆ کوردستان بە شێوەیەکی زانستی. بەهەرحاڵ ئەم شتانە بێ ئەبنە زەڕوریاتی ژیان. برا برادەرانی مەی سەلەفی باشە. هەر لە کوردستان و سەراسەری جیهان ژی یەک فکرە و یەک مەبدەئی نا بۆ خاتر بناسی سەلەفی کیە سەلەفی چۆن دبێ سەلەفی دبێ القرآن و السنە یانی ئاخفتنی قورئان یان ژی ئیسبات و دەلیلی قورئان و سوننەت مە هەمە ژی ئەو قسە دبێژن ئەو دبێژێ بێژە بفهمی سەلەف الامە بفهمێ وان ئیمامێ گۆت کاتی یەکەم دەبوو نە بفهمێ مو سەیدا و ئێدی و ئێدی و ئێدی یان ژی نە مەحسا خۆ بکم یان سەیدا بکم مامۆستەی ئەو زەمانە قەبوولی ناکێ. ئنجا ئەو جەماعەتە بوونە 170 فرقە و دوای وتیان جوملەیە تریان بۆ زیاد کرد وتیان بفهم سلف باشە الامە کە ئەوە وتوقیر قبوڵ الائمە. ناکا کەواتە بێ بە عەقڵی ئەو کاتەش حوکمی مرۆڤێن لە ئێستا. نەگۆ نەگۆ گەرەک وا بکەی خوا دبێژێ گەرەک ت بە عەقڵی ئەو مرۆڤە کار بکەی. ئەڵێ. ڕەوایە بە حوکمی 1400 ساڵ پێش ئێستا بە یەک دێر جوابم بەرەو کۆتایی با بێت ئێستا مرۆڤێ حوکم بین. ئێ دهن مەسەلا دە یانی ها تشتن هەنە گۆراندی ناکەڤنێ دە یان تشتنە سابتن موسەلەماتن. یەک نموونەم پێ بڵێ. نوێژ زۆر تشت نوێژ. پێنج لمێژ مەسەلەن. پێنج نوێژمانەیە. فەرز. یانی من ناتوانم بگۆرم لێ مەسەلەن مەسەلەی دەسمێژ بەتاڵبوونی دەسمێژ باشە. سەیدا سەیدای جاسم ئایەتی دکتۆر قورئانا من پیرۆز. باسی باسی ئەوە ئەکەم کە ئینسانێک تاوانێک ئەکا واز لە سروتە ئاینی و فەرزەکان بێنن مەسەلەن من تاوانبارێکم من دزیم کردووە بەلێ. بە حوکمی 1400 ساڵ پێش ئێستا حوکمەی یان نا من دکارم بگۆرم وەحس یانی فقهی کە ئەڵێم ئیسلامی تۆ مەبەستم تۆ نە نییە یانی نە منم تەبعەن یانی نە بەڵێ منم یانی بەڵێ من بەڵێ وەک مورشد بەڵێ فەقیر بەلەنگازم بەڵێ قەزەم بەڵێ مەقسەدی بەڵێ فوقەها یانی بەڵێ کەسێ زانانە. وە هەر د زەمانی قەدیم دژی چێ بووە کاتی پێخەمبەر دە علیە سڵات وەسلام دەست ژێگرنی هەبوو کاتی حەزرەتی عومەر دە ڕاوەستاندیە ب ئەسباب و سەدەمی وی هەبوو ژبەر گۆ مەسەلە هاتە کەواتە گۆهەردن. من ئەگەر دزیەکەکەم ئەبێ بە پێی یاسای ئەم سەردەمە مامەڵەم لەگەڵا بکرێ ئەوە دروستەکەیە. بۆ بۆ دە یەک نوقتە دروست بکەم وەختێ گۆ مە بەحسا یاسا دکەن یانیش بۆ خاتێ بێ درست کرن یاسەش کوو دێ تێ کرن یاسا ژ ناڤ ئەو گەلە تێ کرن وەختێ گۆ ئەو گەلێ تە نوونەرێ تەی گۆ چوونە پەرلەمان مانە من یاسا دروست ناکم نوونەرێ مل لە پەرلەمان یاسا دروست دکێ یانی من و تە بریار نادەن دان قانونەکی دەرخن ئەو کەسێ گۆ نوونەرێ مو تەنە لە پەرلەمان دە ئەو یاسا دەردخن ئەوە پێویستە کەسێ گۆ مەهن بشیێنە پەرلەمان کەس نە زانە بن کەس نە زیرەک بن کەس نە خودان تێگهشتن بن هەتا گۆ بتوانن گۆ ئەو قانونی گۆ دەرخن مراعی ئەو قواعدی مەی ئەساسی موسەلەمات بکەن. حوکمی ئیسلام ت ناکارێ گوهرتنەکێ تێدە بکێ ژبەر گو حوکمی ئیسلام سابتە لێ حوکمێ فقهی ئەوێ گو بەری سەد ساڵ بوو ئەوێ بەری 400 ساڵە بوو ئەوێ بەری هەزار ساڵە بوو من دکارم بگوهرم عاقلمەند هەبن ئەو کەسێ تێگهشتی ئەو قەواعد و نوسوسە هەبن دکارن بگوهرن فەرق گەلەکی گرنگە ئێستا ئەو سوحبەت دکێ گەلەک کەس تە گوهدار دکێ ئایا بەری حوکمێ 1400 ساڵ یەکسەر تێ دگهێ گو مە حوکمی ئیسلام قورئان دگوهرن کاکە قورئان نایە گوهرتن. حوکم نایەتە گۆڕین. تێ گوهرتن. باشە ئێستا من بە بینەر ئەڵێم بۆی کە من هەمیشە ئەڵێم بۆ پرسیاری خۆ سەر ڕاست بکە حوکمێ فقهی ئەوێ گۆ زەمانی 1400 ساڵ هەبوو من دکارم بگوهرم ئا من دکارم بگوهرم. باشە بەڵام ئەو حوکمەی کە قورئان و حەدیس یاوێتی ئەوە لە شوێنی خۆیەتی بەڵام ئەو زانایانەی. شوێنی خۆی ئەساسەن تەتبیقی ناکە حەتا ت بگوهرێ. باشە باشە مەبەستان فقه ئەوەیە من ئەوە دوسێ جار بۆ بینەری بۆ بینەری شیەکەمەوە بۆی کە بینەر لێمان تێبگا مەبەستمان ئەو بۆ خەلکی بۆ خەلکی ئەمین بە ئەمین بە بۆ خەلکێ بێژە جەماعەتی موسڵمان ون لە مێژ دکن ڕۆژی دگرن درابن درونن ژیان دکن تەعامولی دکن ون نەب حوکمی شەریعەتی ژیان دکن ون بە ئارائی فقهی ژیان دکن.